Çavdariya mafên mirovan ya cîhanê raporta xwe ya 2015 ya Tirkiye weşan û got destpêka 2015 rewşa mafên mirovan roj bi roj xirab dibe û di raportê de tê gotin piştî yekên mijdarê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan desthilatdarî xwe xurt kir û wê gavê bin pêxistina mafên mirovan zêde bûye. Berpirsê çavdariya mafên mirovan ya Tirkiye Emma Sinkerî web dibêje piştî pêvajoya aşitiyê xwe bû zordestiya li ser muxalefetê, çapemeniyê û mirovan zêde bûye. Ji dema hilbijartinên meha 11 ya ku ji serketina AKP ya Serok Recep Tayyip Erdogan bû, mafên mirovan li Tirkî gelek kêm bûye. Ev pêşketinên meha berê hemî diyar dikin ku Tirkiye bi ber hukmraniya yek alî ve bêtir diçe. Erdogan û AKP dixwazin desthelata cîbîcîkirinê kêm bikin. Ya herî mezin ew bû bi dawî anîna proseya aştiyê digel Kurdan û şkenandina medya. Nebûna dadweriya serbixwe rojan reş dîne beramberî Tirkiye. Di raporta çavdariyan mafên mirova da tê gotin ku ev rewşa ewlekarî bi giştî li cîhanê xirab bûye. Rewşa awarteya li rojhilata navîn bandorekî gelek nebaş li ser hemû cîhanê çêkiriye. Desthilatdarê çavdariyên mafên mirovan Kenneth Roth dibêje çend hikûmetên cîhanê di vê rewşa xirab de gelek polîtîkayê nebaş anîne holê. And that has given rise Şerê li rojhilata navîn bi tundî zêde dibe. Vî şerî bandor li ser gelek welatan kiriye. Ne tenê Tirkiye, rewşa aramiyê li cîhanê hemî xerab bûye. Zordestiya li ser çapemeniyê li seranserî cîhanê zêde bûye. Hikûmetên bi desthilata yekalî zêde dibin. Ev jî mafê mirovan gelekî dixeme tirsiyê. Bi taybetî li Tirkiye, akademisyan, rewşenbîr û rojnamevan ji bo azadiya ramanê tên bin çavkirin. Bi rastî Tirkiye de rewşeke xerab de ye. Raporta çavdariyên mafên mirovan balê li zordestiya li ser çapemeniyê dikişîne û dibêje bi taybetî li Tirkiye rojnamevan nikarin karê xwe bi rêyek azad bînin cih. Today, I am urging the Turkish authorities. îro ez rijdiyê li karbidestên Tirkiya dikim rêzê li mafên binaxeyîn medeniyan bigirin li demê operasyonên çekdarî û lêkolînan bikin li ser teqekirina li medeniyên bêçek li Cizîrê. Piştî belavekirina vîdyoyên heftiya borî ez gelek ketime xemehendê ku rojnamevanê wênegirê birîndar wê rastî gefeya girtinê be dema ji nexweşxanê derkeve. Gorê çavdariya mafên mirovan ya cîhanê zordestî li Tirkiye roj bi roj zêde dibe û di encaman va zordestiya de gelek kes hatîne kuştin û gelek rojnamevan jî hatîne binçavkirin. Mustafa Acar, Dengê Amerîka.